Belê temaşevanên hêja niha ev navê van her çar Kurda hate eşkerekirin. Ji xwe ji sibehê de behsa wan jî tê kirin ku ev çend roj li Şamê girtîne lê wan bernadin. Li gor ku tê gotin ji ber nasnameya wan Kurd e, ew bi xwe Kurd in, li Şamê hatine girtin. Agahiyên dîtir di destê me de hene. Em niha ji we re bêjin ku di van rojên borî de Bêner Neca pêngaveke girtina Kurdan li Şamê hatiye destpêkirin. Li gor agahiyên li ber destê me bi ser malên wan de digirin û wan dibin cihên xwe yên ewlekariyê. Li gor hejmara gihaştî deste me tevê van her çar Kurdan 11 Kurd girtî ne, di zindanê de ne, ji ber ew li wê derê dijîn û nasnameya wan Kurdî ye. Hetanî hate zanîn ku hin ji wan xwendekar in. Yanî xwendekarên ku li wê derê dixwînin li zanîngehan ew jî ketine ber vê pêngava girtinê û çarenûsa wan nayê zanîn. Bi rastî jî me pir hewl da ku em navên wan bizanin, hejmara wan a rast em bizanin. Heta niha em hewl didin li dû meselê ne, dixwazin bizanibin ka ev kes çawa hatine girtin û bi çi rengî. Ji wan jî bîner Necar rojnamevan Hesen Zaza ye ku ew jî li taxa Ruknedîn a Şamê dima, hêzên ewlehiyê bi ser mala wî de girtin û ew jî binçav kirin. Heta niha jî sedema binçavkirin û girtina wî nayê zanîn. Niha tişta ku em dixwazin bibêjin ku vê gavê li Şamê pêngaveke girtina Kurdan dest pê kiriye. Ne tenê ev. Li kêleka wê gotinên nefretê li dijî wan hene. Mesela di dehê Adarê de di navbera Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Sûriyê a Veguhêz Ehmed Şera de peymanek hat îmzekirin. Yek ji bendê wê ew e ku gerek gotinên nefretê neyên belavkirin û li dijî hev û din sor nekin. Lê em dibînin ku niha li dijî Kurdan pêngaveke bi vî awayî a nefretê heye û di bin navê wê de Kurd têne girtin. Yê ku dikin jî kesên nêzîkî hikûmeta Sûriyê ava guhêz in û him jî çapemeniya wan e ku tim sorkirinê dikin. Ev jî dibe sersebeb ku Kurdên li wê derê bibin armanc û li dijî wan pêngavên girtinê werin destpêkirin ji ber evê çendê niha Nîgeranî li ser rewşa Kurdan heye. Li Til Hasil û li Til Erran jî ev demeke em agahiyan bi we re bi parve dikin ku dîsa Kurd li wê derê tên revandin, binçavkirin û piştre çarenûsa wan nayê zanîn.